Îranê diraya giştî de salvegera komkujiya Parîsê bibîrtîne. O hovîtiya faşîsma Tirk bi tundî şermezar dike. Her sê hevalên me hatine hedefgirtin di sala 2013 de li Parîsê komkujî pêk hat. Şehîd Sekîne, Şehîd Leyla, Şehîd Fîdan ku di demekê de hêza jinê bi temamî cihê xwe jiyanê de digirtin. O gotina jin nîva civakê ye pêk dihanî. Komkujiya yekemîn hat çêkirin hedefgirtina jina tekûşer û berxwedê re. Lê ema dagirkerên Kurdistanê hemû pêlan û qetilîamên çê dike ne tenê kuştina gelê Kurd e, lê dijî hemû çand û hunera Kurda ye. Lê piraniya dewletê navnetewî bi çavên xwe her tiştên hovîtiya faşîsma Tirk dibîne. Ji bo berjewendiyên xwe hemû çavên xwe digirin. Lawma komkujiya Parîsê ya duyemîn pêk hat. Dîsa jî sê hevalên me hatin şeîdxistin. Heyaniha gelê me îdeolojiya rêbera ku li hemû cîhanê rola xwe dilîze û bi pêş dikeve. Bi navê Hilala Zêrîn ya Helebê em vê komkujiyê şermezar dikin û tu carî qebûl nakin dewleta Tirk hêz, vîn û tekûşîna jina Kurd bişkîne. Bangawaziya me ji dewletê navnetewî re ku çareseriyekê ji hovîtiya dewleta Tirk re bibîne. Slogana me ya jin ciyan azadî berdewam e. Hemî dewlet bi berxwedaniya jinê nikare wê tekûşîna me her tim berdewam be heyarê berê xwe azad dikin û em dikînin azadiya xwe.